Sozdar dema te xweş be çi diqewime niha rewşa herî dawî li her du taxên Eşrefiyê û Şêmeqsûd yên Helebê çi ne? Belê yanî wekî we jî ser ekranê da xuyakirin yanî doh di navbera saet û pêncan heya saet û şeşan çekdarên desthilata Şamê xwestin êrîşên taxê Şêx Meqsûd bikin yanî hewl dan êrîşê vê derê bikin yanî taybet yanî êrîşê xwe li ser bend bendekê kontrolê yên hêzên ewlekariya hundirîn kirin. Yanî di encam de, di encamê êrîşê wan de li ser taxê welatiyek birîndar bû. Her wiha li kêlekê wê jî sê endamên ewlekariya hundirîn birîndar bûn. Yanî di encamê wê de hêzên parastina Şêx Meqsûd bersîvdayînê wan dan. Yanî ev bersîvdayîn yanî nêzî heya sê saetan jî dewam kir. Yanî di encamê wê de jî yanî him kuştî û him birîndar yanî 12 kes yanî 12 çekdarên desthilata Şamê him kuştî û him birîndar jî yanî çêbûn. Yanî ev ev êrîş yanî wisa dewam kir yanî heya derengiya şevê jî heta saetên şevê jî êrîş dewam kir lê di dawiyê de yanî têk çû êrîşên yanî ji aliyê hêzên parastina Şêx Mesûd ve têk çû lê dîsa jî heya derengiya şevê jî hewl dan bi guleyan êrîşên xwe li ser taxê bikin yanî bi ser taxê ve bînin. Lê ji derengiya şevê heya kêliyê ku niha em tevlî vê boltanê bîne rewş hinekî sakin e, hinekî aram e yanî yanî di hundir Şêx Mesûd û Eşrefiyê de. Yanî em bi bîr bînin jî yanî ev hewldanên hewldanên çekdaran yanî derdûran Şêx Mesûd taybet yên ku biryara xwe ji dewleta Tirk digirin yanî taybet yanî Ev ne carê yekemîn e ku hewl didin yanî êrîşê xwe li ser her du taxan Şêx Mesûd Eşrefiyê bikin. Yanî di sû yekê mehê duwazdan 2024an yanî dîsa hewl dan bi êrîşên xwe ser van taxan de bînin yan di encamê wê de du endamên ewlekariya hundirîn şehîd ketin. Yanî li kêlekî wê jî niha em bi giştî binirxîn yanî du yanî piştî ku ev bûyer çêbûye Hin çekdarên hin komên çekdar ku taybet li Ewared ku êrîşê xwe ji Ewared yanî dest pê kirin ev Ewared jî yanî ji aliyê yanî bakurê Şêx Mesûd dikeve ji wi li wi derê hin bendên kontrolê ava kirin yanî hin li ser nasnamayên ku ev kurd e yan ev ereb e yanî gor agahiyên giştine destê me de yanî ev agahî yanî giştin destê me ku nasnamayên welatiyên Helebê Êse dikin yanî ku ev kurd e yan ev ereb e ji bona ku birevînin yanî ev bûyer yanî bûyer jî yanî berê de jî yanî li serê welatiyên Şêx Mesûd hatîne yanî di pêncê Şubatê yanî dîsa bi dehan kes ku li li Mehatet Bexdad yanî yên di hundir bajarê Helebê de li wê derê de jî yanî bi dehan kes ji aliyê çeteyên ve hatin girtin wê deman de yanî nêzî rastî îşkence hatin rastî lêdanê hatin yanî piştre jî hatin berdan yanî rewşekî bi giştî niha heye yanî em niha li aliyên xerbî ne yanî niha li vê derê rewş yanî sakin e her kes diçe ser karê xwe yanî rewşekî wisa niha li Şêx Mesûd diqewime belê. Helwesta xelkên Şêmexsûdê li hemberî van êrîşên çekdarên HTŞ'ê çi ye? Biborîne bi dubare bike pirsê xwe. Sozdar pirsa min ji bo te ew e helwesta xelkên Eşrefiyê û Şêmexsûdê bi taybetî ku ji ber got niha li taxa Şêmexsûd e, helwesta xelkê çi ye li hemberî van êrîşên çekdarên HTŞ'ê? Belê yanî min di axaftina xwe de jî da diyar kirin yanî êrîşî ku niha yanî duh li ser taxê ve hatiye ne ne cara yekê min ji berê de jî yanî hatiye û heya yanî 2011 heya 2016 dîsa jî yanî ev êrîşên êrîşên niha yanî helbet yanî xelkên her du taxan bi kurdê xwe bi erebê xwe Yanî berxwedaniye yanî di vê derê de ew wê yekê jî dibêjin yanî ê vê derê de bînin ê vê derê de ber xwe bidin yanî tu carî yanî ev êrîşên ku niha ew car caran bi ser taxê ve tînin wê nebîn sedemê ku ew koçber bin yan ew wê nebîn sedem ku yanî ew têk biçin yanî wê bi helwesta xwe bi berxwedaniya xwe lê kelekî hêzên xwe yên ewlekariyê hundir yên parastina Şêx Mesûd li vê derê bisekinin yanî wê tekez kirin ku wê berxwedanî bikin. Belê. Belê Sozdar. Belê Sozdar Rizgar hevala me yê rojnamevan em te gelekî spas dikin ser beşdarbûna te û parvekirina van agahiyên herî dawî ji her du taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê yên Helebê.